Îro çalakiyeke mezin ji hêla xwendekar û mamosteyan û xelkên Girkê Legê tê lidarxistin ji bona kê fermîkirina zimanê Kurdî di destûra Sûriyê de. Ji bona kê agahiyên zêdetir em ji vê meşê bizanîbin ji xwe meş gereke hema di nava van çend kêliyan de dest pê bike. Dibe ku hînakê dest pê nekir bi xelk kom dibin lê em ê berê xwe bidin cem nûçegana xwe Sara Hesen ji bo vê yekê li gel me hazir e ji bajarê Girkê Legê Sara. Dema te xweş be, agahiyên zêdetir em li pişt te dibînin, xwendekar derketinin, raştinin pankartan bi zimanê kurdî, çi dibêjin, sloganê wan çi ne, tiliyê wan li jor in, dixwazin bêtir tu ji me re ragihîne bê li wir çi dibe, her wiha nerînên xwendekaran jî em dixwazin bînin ser ziman. Daxwazê wan weke xwendekar ku ew serê 15 salan li Rojavayê Kurdistanê bi zimanê kurdî dixwazin çi ne Kerem Biksare. Belê Aras dema te hemû temaşevanan jî xweş be. Ji xwe niha li van kêliyan de em li bajarê Çilaxan e ku li vir niha di van kêliyan de wê meşa ji bo zimanê Kurdî ji bo daxwaza mafê zimanê dayikê wê dest pê bike. Niha di van kêliyan de rastî jî wê dest bi meşê bikin. Tiştê daxwaza ku xwendekar, mamoste bi giştî dikin ku Mafê wan di Sûriya nû ya were qebûlkirin û bi taybet rastî jî ewqas şoreşa ku dest pê kiriye 15 sal şoreşa ziman tê naskirin ji bo wê jî berxwedaniya xwendekaran û mamosteyan bi vî awayî ku bikaribin hebûna xwe misoger bikin. Rastî jî ev xwendekarên ku rabûne ser piyan e ku 24 saet ji bo daxwaza mafê xwe lafîtê ku rakirine dibêjin ku zimanê me ronahiya siberoja me ye. Bi vî awayî rastî jî dirûşmê ku ban dikin em dikarin hinek peyamê xwendekarên ku zarokên biçûk in ku zarokên pêşerojê ne bi taybet niha hûn ji bo xwe Xwendina zimanê kurdî hûn çi dibêjin ji bo xwendina we? Gelekî xweş e. Gelekî xweş e. Hûn daxwaz dikin ku ev zimanê kurdî, zimanê dayikê ji we re bimîne? A. Belê bi vî awayî niha em dikarin peyamê mamosteyekî jî bigirin ku bikaribe ew jî rastî jî hinek helwest û peyamê wê bigirin. Mamoste ger ku derfetê de hebe kerem ke vir. Niha em dixwazin peyamê we di vê meşê de bigirin. Bi taybet hûn wekî mamoste ji ber zarokên pêşerojê perwerde dikin. Hûn daxwaza we çi ye, xebatê we çi ne? Em wek gel, mamoste û xwendekarên bajarê Çilaxa me îro meşeke li girseyî li dar xistiye ji bo ku em dawa mafê xwe û zimanê xwe di destûrê de bikin. Em dixwazin bi zimanê xwe fêr bibin, bijîn, cil û bergên xwe yê kurdî bi çanda xwe bijîn. Niha xebatê we ji bo qebûlkirina zimanê kurdî, zimanê dayikê bi taybet xebatê we, perwerdeyê we ji bo zaroka çawa ne, bi çi rengî ne? Perwerdeyê me berdewam in bi minhacê me bi zimanê me yê kurdî. Em hewldanên xwe dikin ku em hîn zimanên xwe bêhtir xurtir bikin, hêztir bikin. Hîna jî perwerdeyên me berdewam in bi zimanê kurdî. Daxwaza we ji kê heye ku rastî jî bi fermî zimanê kurdî were qebûlkirin û ne wekî saetan were bikaranîn? Rojane divê ku zimanê kurdî berdewam be yanî. Temam daxwaza me ji hikûmeta Sûrî heye ku zimanê me di minhacê me qebûl bike wek minhacekî fermî ku ji ber ku ev bi dehê sala ye Zarokên me bi kurdî dixwînin, fêr bûne bi kurdî, êdî gelekî ser we zehmet e ku minhacekî dî fêr bibin. Lê belê em zarok hemû dixwazin ku bi kurdî fêr bibin. Gelekî spas serkeftin ji bo xebatê we. Belê Aras bi vî awayî ye ku daxwaza wan û her wiha ku niha di van kêliyan de wê dest bi meşê bikin. Niha ez gelkî dirêj nakim piştî çend kêliyên din her Wê hevalê me amade bin ku em vê meşê jî zindî bidin, bi vî awayî me dikare peyamê xwendekar û mamosteyan ji we re ragihîne. Belê Sara gelekî spas ji bona ke te û xwendekar û mamosteyên li kêleka te sekinîne em gelekî spasiya we dikin bûn bawayekî zindî ji bajarê Çilaxa bawayekî zindî li gel me hazir bû.